Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval hogirê wî xebatkar bê û li ser çiqên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. 29ê meha Kanûnê ji sala 2016 a roja êvara înê roja pêncşemê Li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismilê bajarê Amedê. Em vê dersa he dixwînin ji kîtaba Riyadussalihînê, kîtabê hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam in. Nivîskarê wê ê ku ev hedîs ji me re li hev civandin Îmamê Newewî ye. Kitêbeke hedîsê a pir meşhûr e. Riyadussalihîn yanî Baxçê Saliha mana wê ew e. Û wergera wê ya bi kurdî jî heye û bi hemû zimana bi tirkî jî heye. Ê ku bixwaze vê kîtaba Riyadussalihînê ji xwe re peyde bikin. Hedîsê wê hedîsine sehîh in, hedîsine meqbûl in, pîroz in. Em ji hevalê xwe re, ji xwişk û birayê xwe re em tewsiye dikin. Me xwest îro em derseke ji hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam hinekî şîretê wî ku li me kirine em dixwazin Îro em çend heba bêne bîra xwe. Dersa me ya îro jî derheqê teqwayê de ya. Ewil ka teqwa çi ya? Xwedê Teala di Quranê de derheqê teqwayê de çi ji me re gotiya? Û Pêxember aleyhîsselatu wesselam derheqê teqwayê de çi gotiye çend heb hedîsê Pêxember û ayetê pîroz em ê bêne bîra xwe ku înşallah em jê îstîfade bibînin. Teqwa bi mana kelîmeke erebî ya, bi mana parastin, xwe biparêzî, xwe muhafaza bikî. Ji çi? Xwe ji agirê cehennemê, ji ezabê Xwedê, ji xezeba Xwedê miho xwe muhafaza bikî, xwe biparêzî. Ya ew jî wê bi çi çêbê? Parastina ji guneha, parastina ji ezab, ji cehennemê wê bi çi hawayî çêbibe? Ku em emrê Xwedê, tiştê ku Xwedê li me emir kiriye em pêk bênin û tiştê ku Xwe Teala li me heram kiriye, nehî kiriye em xwe ji wan vedin. Bê çawa yek nexwaze serma bigire, em ê niha di zivistanî de ne. Çêle ye, serma ye, qeşa ye, berf e, baran e, zivistan e. Goyek nexwaze bicemidê serma bigire û êdî ew serma wî lê zêde bike, bibe tîfo, bibe bronşît û êş, astim lê zêde. Wê gere çi be xwe ji sermayê biparêze. Çi bike? Xwe nedê sermayê, cilê germ li xwe bike, hundirwê wî germ be. Taamê ku ji sermayê re baş in wan fêkiya bixwe û xwe nedê sermayê înşallah serma nagirê ew serma pey re lê zêde nake. Ha lazim e ji gunaha jî mewlo xwe muhafaza bike, xwe ji agirê cehenemê xwe muhafaza bike. Ê bi çi awayî mewê xwe ji agir muhafaza bike? Bi îtaiya emrê Xwedê. Teqwa mana wê ev a. Yanî teqwa ne ew e ku yek du rekat sinet bike yan çend sineta bike û çend sofîtiyekê pêk bê wela ev teqwa filan kes jî teqwa ye. Na. Emrê Xwedê Teala yek bi yek bi cî bênê û nehiyê Xwedê heramiyê Xwedê jî xwe jê dûr bike ew a. Neka êdî Xwedê Teala derheqê teqwayê de çi ji me re gotiye? Bismillahirrahmanirrahim Suretê Alî Îmran ayeta 102 a. Ya eyyuhellezîne amenû Ey ehlê îmanê, ey wayê ku îman anîna û baweriya wan bi Xuda heye, Îttequllaha heqqe tuqatihî, teqwayiya Allah bikin bi heqqê teqwayiyê. Yanî heqqê teqwayiyê çi ye? Wê pêk bênin û bi wî hawayî ji Xwedê Teala bitirsin, xwe ji ezabê Xwedê muhafaza bikin, bi çi hawayî? Ku hûn îtaiya emrê Xwedê Teala bikin. Di ayeteke dî de Xwedê Teala îdî sibê carê sûretê Texabûn ayeta şazdeha dibê Fettequllaha mestata'tum Bi qasî ku hûn dikarin Malûm e Xwedê Teala tiştê zêdeyê qeweta însanî ti carî li însanî nake. Bi hawayê ku hûn dikaribin bi qeder îmkanatê xwe teqwayiya Allah bikin. Xwe ji ezabê Xwedê muhafaza bikin. Xwe ji agirê cehenemê xwe muhafaza bikin bi qasî ku îmkanata we hebe. Yanî guneha nekin, emrê Xwedê pêk bênin bi qasî ku imkan. Heya tu karibê. Ya mesela tu bê ez ê xanî, ez ê vê mala xwe bimalim, melkes bikim. Ya heya li ber çavê te xuya dike, tu qirêjê nahêlê, tu di malê toz mozê qirşik mirşika em nahêlin. Ê tu bikê nekê li deverekê wê qirşek, tozek, tiştikek wê bimênê. Ya tu bikê nekê. Yanî bi zanebûn neke. Pir nehêle. Tu nîvê odê bimalê nîvê odê nemalê ev nebû maliştin. Lê te oda xwe te xweşik te malişt lê hema wilo li te hêlekê li derikê qirşikek mabû ber melkesê te neket, ber çavê te neket ew zirar nake. Haydê xwe teala dibê bi qasî qeweta xwe teqwayiya xwe teala bike. Tu bikê nekê. Va niha zivistana herî ya, tu yê di sikakê re herê. Tu bikê nekê wê hinek herî, peşkê heriyê wê bi şekala te ve, bi sola te ve bibin, wê peşkê heriyê bi deling, heriyê bi delinga ve, bi şalê mihovê bibin. Yanî tu bikê nekê. Ama bi qestî tu behzê xwe nav heriyê bixin weke zaroka? Eva vêya nebû. Em ê xwe muhafaza bikin. Em ê guhdarê xwe bin, de tu bikê nekê, şekala me binê wê bi harî bû, peşkina hariyên me ketin jî ew zirar nake. Êdî em jî heta ji me tê, em ê xwe ji guneha dûr bikin. Ê de tu bikê nekê em ne melaîket in û em ne pêxember in. Ê masûm ê ku guneha nakin, pêxember guneha nakin û melaîket guneha nakin. Avana bê guneh. Tu bikê nekê, îlla wê ningê me bişemtê. Lê bi zanebûn bi qestî xwe nede nav hariyê. Bi zanebûn û bi qestî xwe ne guneha neka û emrê xwe Teala pêk bêne. Elhamdulillah ev jî xwe Teala bar siviktayîkek li me kir. Ewil got heqe toqatî hîdayetekê de got bê heqê teqwayiyê milî milî, santîm santîm pêk bêne. Ev ya her çiqa hinekî giran e jî emrê xwe Teala ser serê me ser çavê me lê belê ayeta di dua xwe Teala barê me sivik kir got bi qasî qeweta xwe. Ya elhamdulillah ev jî nimetekî îlahî ye li me kiriye. Vaye barana tê derkevê tê ji mal tê herê derve îşekî te heye. Ê tu xwe nedê tu li ber baranê zehf nemênê tu zû herê zû werê tê hindikî şil bibî. Tê hindik şil bibî. Lê wextê ku tu xwe mijûl bikî û vir û dera dinê tê şil û pilo bibê tê di avê de mênê. Aydî guneh jî eynî wilo ye. Ya xwe bi qestî nede ber guneha. Ê de tu bikê nekê peşkin û guneha li te ketin jî Xwe Teala rehma wî efwa wî zehf e. Toba em bikin înşallah wê Xwe Teala gunehê me efû bikê. Di ayeteke dî de Xwe Teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê. Dîsa, mesela ayeta ewil dîsa gazî me ehlê îmanê kir, niha jî. Ya eyyuhellezîne amenû îttequllaha ve qûlû qewlen sedîden. Sûretê Ehzab ayeta hefteyî. Teqwayiya Allah bikin û gotinne rast, gotineke rast bibêjin. Bila gotinê we a rast bin. Gotinê we ne çewt bin, na xelet bin, na vir bin, ne derew bin. Di ayeteke dî de Sûretê Telaq ayeta di do û siya. Wa men yetteqîllaha kesê ku teqwayiya Allah bike yanî emrê Xwedê pêk bênê û xwe ji heramiyê ku Xwedê heram kine xwe ji wa vedê, yec'al lehu mexrecen wê Xwedê Teala derikî ferehiyê ku ji bela û tengayî û kul û derd û zehmetiya xilas bibe, wê Xwedê Teala deriyekî xêrê, deriyekî ferehiyê jê re veke. Wê yerziqhu wê Xwedê Teala riziq bidê wî min heysu la yehtesib ji cihekî ku qet û qet hêvî nedikir. Yanî cihekî ku hêviya wê jî nedikir wê Xwe Teala rizqê wî bidî. Bila ji rizqê xwe netirsê. Mezê Xwe Teala li vê dê garantiyê dide. Bi vê ayetê dibê ku hûn teqwayiya min bikin ez ê deriyê xêrê, deriyê ferehiyê ji we re vekim û cihekî ku qet û qet we hêvî nedikir ez ê we riziq bidime we. Yanî nebe ya ku ez ez filan tiştî bikim ha belkî Zerar bigihê madiyata min, belkî zerar bigihê tîcareta min, belkî zerar bigihê meaşê min, zerar bigihê filan tiştî. Ya tu ji bo riza Xwedê tu teqwayiyê bike, ew ê Xwe Teala di cihekî ku qet û qet te hêvî nedikir, wê Xwe Teala riziq bidê te û wê Xwe Teala deriyê xêrê ji te re veke. Ev ya Xwe Teala garantiyê dide. Nexwe şertê wê gere teqwayî hebe. Ve men yetteqillah kesê ku teqwayiya Allah bike yec'al lehu mexrecen wê Xwe Teala deriyekî xêrê, mexrecekê, ciyekî ku xwe tê re xilas bike wê Xwedê bidiyê da ve yerziquhu min heysu la yehtesib ji ciyekî ku qet û qet hêvî nedikir wê Xwedê Teala bidiyê da. Di ayeteke dî de dîsa Xwe Teala dibêje în tettequllah dêna xwe bidinê de ev ayet hemî li ser teqwayê ne. Teqwa. În tettequllaha eger hûn teqwayiya Xuda bikin yec'al lekum furqanen wey Xwe Teala ji we re furqanekê çêbike. Yanî tiştekî ku hûn pê rastî û nerastiyê ji hev veqetênin. Qencî û neqencî hûn karibin ji hev veqetên. Wê Xwe Teala wê zanebûnê, wan îmkanata wê bide we. Ve yukeffir ankum seyyiatikum û wê gunhê we efû bike. Ve yexfir lekum û wê xufrana xwe, efwa xwe bi ser we de birjêne. Çima? Wallahu zul fazlil azîm. Xwedê Teala xwedî camêriyeke mezin a. Xwedî dayeneke mezin a. Fazl û kerem û camêriya Xwedê Teala a mezin a. Xwedê Teala xwediyê camêriya mezin a. Wê Xwedê we efû bike, wê Xwedê gunhê we biqefirêne. Şertê çi ye? Ku em teqwayiya Xwedê bikin. Em xwe ji guneha dûr bikin. Em guhdarê xwe bin. Ma vêga dêwbav jî newlûna. Ana zarok cilê nû lê kirin. Cine nû zaroka xwe kirin. Serê wî şişt û got dewî kurê min here nava gund ji xwe re bilîza. Got ew zarok bi qestî xwe nav heriyê bixê, xwe di nav heriyê de bigevzênê werê malê diya wî yê sewrekê lê dê. Wê pê de biqeydê. Lê xwe bi qestî nelewtênê. Û bi leyîst ê tu bikê nekê di nava leyîstikê de cilê wî bi lewitîn bi toz bû vir de diya wî naxeydê wî dîsa wê cilê wî biguherênê cine nû lêkê wê wa bişiwê pê dine. Em jî bi qestî em guneha nekin daha ke tu bikê nekê em ne melayket in lingê me şemitî me xeta nikirin em dîsa hêviya xwe em hewara xwe bigêne Xwe Teala wê Xwe Teala gunehê me efû bikê. Êdî di vê derheqê teqwayê de ayet zehf in lê belê avana bes in. Ka êdî Pêxember eleyhîsselatu weselam di vê derheqê de çi gotiya? Em ê çend heb hedîsa ji wê jî bêjin û êdî em ê vê dersa xwe bidine sekinandin. Dîsa ev hedîs ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê hatiye bihîstin. Hineka ji Pêxember pirsî, eshabiya got ya Resûlullah qencê însana, başê însana kî ya? Yanî xweyê qenciyê, başê însana, ekremunnas, ên qencê însana, ên qîmetdarê însana kî ne? Qala Pêxember aleyhisselam got etqahum kî bêtir teqwalî bê? Teqwayiya kê zêdetir bê? Qencê însana ew e. Qencê însana ne ew e ku mal û milkê wî zêde bê. Qencê însana ne ew e ku zêde dîplomeyê wî hebin. Qencê însana ne ew e ku rutbeke wî, meqamekî wî, nav û dengekî wî dunyewî hebê. Qencê însana ew e ku ji Xwedê re teqwadar bê. Kî bêtir teqwayî bê, teqwayiya wî hebê, bêtir Xwe Teala û li ba Xwedê qîmetî ye. Ma di ayeteke dî de jî nabêje, Sûretê Hucurat dibê gelî însana inna cealnakum Şuûben Inna xeleqnakum min zekerin we unsa Me we ji yekî nêr û mê me we çêkiriya We cealnakum şuûben we qebaîla Me we kiriye millet millet qebîle bi qebîla Lîtearefû Ji bo ku hûn hevdu nas bikin û Inne ekremekum indallahî etqakum Qencê we li ba Xwedê ê ku bêtir teqwalî bê. Kî bêtir ji Xwedê re teqwayiyê bike ê qencê ew e. Feqalû, Eshabiya gotin, Leyse an haza nesaluke, em ne pirsa vê ji te dikin, yanî qencê însana ku yê teqwalî ya. Qala Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Fe Yûsuf nebiyullah, hûn behsa Yûsufê pêxemberê Xwedê, kurê pêxemberê Xwedê tê, Hezretî Yûsuf pêxember bû, kurê Yaqûb pêxember bû, Hezretî Yaqûb ew jî pêxemberê Xwedê bû û kurê ew Yaqûb jî kurê pêxemberê Xwedê, kurê Hezretî Îshaq bû, Îshaq jî kurê Xelîlullah. Xelîlê Xwedê, dostê Xweda bû, Hezretî Îbrahîm. Hûn behsa wî dikin. Yanî qencê însana yanî hem bi heseb dunyewî tê Hezretî Yûsif hem milûkê Misrê bû û bi xweşikatiya xwe va û ji xwe pêxemberê Xwedê jî bû. Hûn pirsa viya dikin. Got na, got em ne vê jî ji te dipirsin. Got em Hûn behsa ê di nav ereba de dewra cehaletê de ê qîmetlî hûn behsa wan dikin. Pêxember aleyhisselam got, Qencê wayê di zemanê dewra xwe ya cehaletê de, hê ku hûn misliman nebûn jî. Di zemanê cehaletê de exlaq newaye wek camêriyê, wek başiyê, merhemet û şefqetê exlaq newaye qenc hebin û xiyarehum fil îslamî di îslamê de jî awana qencê wen in lê bi şertê îza fequhu wextê ku di dîn de bûne zana. Bi dînê xwe zanibin. Yanî yekî ku ne misliman bê lê belê exlaq newî ya însanetî hene. Camêra li feqîra dibê xweyî ser mezlûma de tê, qenciyê wî merhemet û şefqet û alîkariya wî ji belengaz û feqîr û bindesta re heya, vira nake. Exlaq newî ya qenciyê îslamî hene lê belê misliman nebûwa. Ev însan piştî ku misliman bû jî ku êdî van exlaqê wî tê de dewam bikin û di dîn de bibê zana a qencê însana Ev ya ya. Naxwe mezû ji vê hedîsê jî hate fêmê qencê însana ê ku bêtir teqwalî bê. Belê. Hedîseke dî jî Ebû Seîdê Xudrî Xwedê jê razî bê ew wî rîwayet kiriye dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye inne muheqeq dinya bi rastî gelê hevala ez ji we re erebiya wê naxwînim Ez raste rast kurmanciya wê, kurdiya wê diwergerênim ji we re dixwînim. Erebî ji bo ku zêde zemanê me wextê me lê neçê ez erebiya wê naxwînim. Heçika dinyaya Xwe Teala ji bo îmtîhanê şîrîn û kesk çêkiriye. Yanî bê çawa şîranî wilo însanî dikişênê xwe zewqa şîraniyê heye. Tiştekî wilo bala wilo însanî îşteha însanî dikişênê û bi rastî jî di nava rengê xweş rengê xweşik rengê kesk şînayî rengê giya dar û ber şînayî yanî bê çilo avana bala însanî dikişênine xwe xwe teala jî wilo ji bo îmtîhanê dinya şîrîn û kesk çêkiriye. Şîrîn a. Zewqa însanî dikişênê xwe û keska hem rengê keskatî xweş a û wekî dî te dît şînayî zehf dewam nake. Niha bihar a her der şînayî ya, geya ya, kulîlk in, her texlîtê şînayî heye lê du me piştî du me sê mî dî ku havîn bi ser de hat ê te dît ew şînayî hişk û hola bû çû. Yanî dinya jî bi keskayiya wê nexapin. Wê rojekê ew keskatî bê çilo bihar şînayî keska şînayî wê herê rojekê havîn bi ser de hat germî bi ser de hat wî geyê hemî hişk û hola dikê ev dinya jî wê rojekê herê erê dinya şîrîn e xweş e lê wê rojekê ji destê we çê û Xwedê Teala win kirine xelîfe li ser wê erdê wê Xwedê Teala kontrola we bike ka hûn ê çi emelî bikin gelo hûn ê pê bixapin Hûn ê dev ji emrê Xwedê û dînê Xwedê hûn ê biqerin hûn ê pey dinyayê bikevin yan hûn hûn ê dînê Xwedê jî bimeşênin hûn ê xwe ji xwe re ji dinyayê jî îstîfade bikin ka wê Xwe Teala kontrola we bike we biceribêne we îmtîhane bike. Naxwe bila heya we jê hebe bi dinyayê nexapin xwe ji xapandina dinyayê xwe ji dinyayê biparêzin xwe muhafaze bikin û xwe Ji îmtîhana Xwe Teala bi dinyayê jî û bi pîreka jî me îmtîhane dike. Xwe Teala dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî xwe ji îmtîhana pîreka jî xwe ji wê biparêzin. Lewra pîrek jî îmtîhaneka welo ke şemtînokî ya lingê însanî zû zû ser şemtê. Yanî ê ku însana zû zû ji rê derxê Heger ku ew pîrek ne salih bê, tirsa Xwedê pê re nebe, pîrek ji riya Xwedê dûr bikevin, karin bi rehetî însana bikişêne ser riya xirabiyê, dibê bila heya we jê hebe, dinya bila we ji riya min dernexê û pîrek va pîrekê ku bi ser ji îslamî, edeb, heya û fêtiya îslamî û tirsa Xwedê bi wan re nîna û êdî fisq û ficûr û êdî bi xirabiyê û bi wê tazîbûnê derkevine sikaka û xwe dixemilênin û xwe şik dikin û spehî dikin û îşteha dîqata zilama dikişêne ser xwe, bila heya wê jê hebe ku avana we nexapênin. Di ayeteke dî de jî Pêxember aleyhisselat êdî Xwe Teala di ayeteke dî de dibêje, Muheqeq malê we û zarokê we û pîrekê we îmtîhane ne ji we re. Yanî bila malê we û zarwê we û pîrekê we we ne nebine sebebê ku we ji riya Xwedê Teala we derxin. Belê. Bila malê we hebe. Bila zarwê we hebin. Bila pîreka we hebe. Lê belê bila heya we jî hebe avana îmtîhane ne hûn di vê îmtîhanê de da hûn ji riya Xwedê Teala hûn dernekevin. Pîreka salih qencê ni'met wextê ku pîrek salih bê a ji Xuda tirs bê di riya Xwedê de bê Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam dibêje qencê ni'meta dinyayê di dinyayê de qencê ni'meta ku pîreka salih e. Xwe Teala pîrekeke salih ji wê re jî û ji zilamê wê re jî ji wê re jî ni'meteke mezin e û ji zilamê wê re jî ji xweyê wê re jî ni'meteke mezin e. Lewra Benûîsraîlî îmtîhana wa ya bela wa ya ewil di pîreka de bû. Yanî Benûîsraîlî bi çi ji rê derketin? Îsraîlî bi çi ji riya Xwedê derketin? Bi pîreka. Êdî bila heya we jê hebe hûn bi pîreka ji rê dernekevin. Lewra wextê ku pîrek ji riya Xwedê derket otomatîkmen çima ku pîrek ji riya Xwedê derbikeve otomatîkmen ev ê dî jî ji rê derdikeve. Lewra ma zarok li ber destê kê mezin dibin? Zarok li ber destê dê mezin dibin. Wextê ku dê salih bê, bawermend bê, ji Xuda tirs bê, yê wê tirsa Xwedê û wê îmanê wê bidê zarokê xwe jî, wê zarokê xwe re jî wê dersê bidê wa. Lê wextê ku pîrek tirsa Xwedê jê re nebê, edeb û heya û fêhîtî ser nebê, pîrekeke servekirî bê wê zaroka xwe jî servekirî mezin kî. Pîrekeke tazî bê wê zaroka xwe jî tazî kî. Pîreke li mêşker bê wê zaroka xwe jî înşallah wê li mêşker wê mezin bike û ji Xuda tirs û nuxmandin û bi edeb û terbiya Îslamê wê mezin bike. Naxwe vê hedîsê jî ewka me li ser teqwayê çêkir. Di hedîseke dî de Ebû Îbn Mesûd Xwedê jê razî bê ji Pêxember aleyhisselam bihîstiye dibê Pêxember ev dua her tim ji xwe re kiriye. Ya Rabbî ez hîdayetê ji te dixwazim. Allahümme inni es'elukel huda we tuqa wel efafa wel ghina. Ya Rabbî ez hîdayetê, riya rast ji te dixwazim. Ez teqwayiyê ji te dixwazim. Ez efîftî, paqijiyê, namûsê ji te dixwazim. Ku ez ê bi namûs bim, ez ji zinayê, heramiyê, xirabiyê, fehşatiyê ez nekim tu min ji vana dûr bike. Wel ghina û zengîniyê ji te dixwazim. Yanî ev her çar tişt Xwedê Teala yanî Pêxember aleyhisselam her tim ji Xwedê xwestiye. Hîdayet, Teqwa, paqijiya namûsê û zengînî. Yanî bila însan zengîn bibe, misilman zengîn be tişt nabe. Li wextê ku bi şertê ku wê zengîniya xwe de ji rê dernekeve, bi wê zengîniya xwe guneha neke, bi wê zengîniya xwe qurre nebe, bi wê zengîniya xwe ser xwe re neçe, bi wê zengîniya xwe wilo bi çavekî mezin li xwe mêzênê û feqîra bi çavekî piçûk li wan mêzênê, Ê di bin xwe re wilo wa kêm bike. Ev ya zengîniya wilo xêr tê de tune ya. Zengîniya ku bi ser xwe re neçê û heqê wê zengîniyê pêk bêne ew zengîniya wilo bile hebe. Pêxember aleyhisselatu vesselam zengînî ji pêxember ji xwe teala xwestiye. Yanî dibê hûn jî vê diayê bikin. Di hedîseke dî de pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje ev kî ev Ediyê kurê Hatim ê Tayî Xwedê jê razî bê dibê min ji Pêxember aleyhissalatu vesselam bîstiya kesê ku sondekê bixwe sondekê bixwe bê ez filan tiştî ez ê bikim yan ez nakim û peyre dît yeke ji wê çêtir dibê bila sonda xwe bişkênî û bila herê wê ya bi xêr bike. Mesela sond xwar ku ez vê qenciyê nakim. Ew cîranê xwe ji hev xeydîna, got cîranê xwe re naştexlim, ez xeber nadim. Ê guneh e. Misliman mislimanî bixeydê guneh e. Em dibê were li hev werin, pê re xeber bida, li hev werin, dibê na wele min sûnd xwariye. Ê sûnda li ser guneh e nabê kî. Ev sûnd bi kêr nayê. Min sûnd xwariye min gotiye ez pê re naştexlim, ez pê re xeber nadim. Wê sûnda xwe bişkêne. Û ya teqwa ya bi xêrtir kîjan e ku tu herê lê werê, tu selamê lê bidîne û pê re xeber bidê, wê bike. Naxwe gava li ser tiştekî sûnd xwaribê, lê gava ya teqwayî ya çêtir jê dît, bila sûnda xwe bişkêne û bila herê wê ya teqwayê bike. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje ev jî di heca xwe ya xatira de Di heca xwe ya xatira de ev we'za henê kiriya, Pêxember aleyhisselam dibê Îttequllah, teqwaya Xwedê bikin. We sallû xemsekum, her pênc limêjê xwe bi heqê wê pêk bênin limêjê xwe bikin. We sûmû şe û meha xwe ya Remezanê, rojiya xwe ya Remezanê bigirin û zekata malê xwe bidin û îtaîya mezinê xwe bikin, hingî hûn ê têkevine ceneta Rebbê xwe de. Teqwayî, teqwayiya Allah bikin, her pênc nimêjê xwe bikin, meha xwe ya Remezanê rojî bigirin, zekata malê xwe bidin. û mezinê wê yê Misliman bê, li xelîfê Îslamê, behsa xelîfê Îslamê weka Ebû Bekirê Sidîq, Hezretî Umer, Hezretî Usman, Hezretî Elî, evana ku xelîfê Îslamê ya heqîqî di riya Pêxember de xulefayê raşidîn bûn û ji bo Îslamê xizmet dikirin û piştî wefata Pêxember re evane bûne serok û mezinê Mislimana bûne xelîfê Îslamê, evana hûn ê îtaiya wana bikin tiştê ku di riya Xwedê de ji we re bêjin. Di tiştê bêemriya Xwedê de kes îtaiya kesî nake. Hingî hûn ê têkevine ceneta Rebbê xwe de. Belê. Êdî Xwedê Teala me jî bigerênê ji mutteqiya înşallah Teala û me bigerênê ji wan kesê ku ji Xwedê Teala bi heqî û di heqê wê de xwe diparêzin û xwe ji guneha dûr dikin û emrê Xwe Teala li gorî qeweta xwe pêk tênin Xwe Teala me bigerênê ji wan e. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemîn daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rebin ku Rebbê alemê ye.